Ji bo heştê Adarê roja jinên ketkariyên cîhanê li kolana İstiklalê ya Stenbolê meşa jinên femînîst hatin derxistin. Meş ji ber Konsulxaneya Fransayê dest pê kir, heya ber bi tunelê ve berdewam kir. Jinên femînîst li Stenbolê bi coşeke mezin meş li derxistin. Bi hezaran jin beşdarî meşa jinên femînîst bûn. Di meşa femînîstan de pankartên cur bi cur derketin pêş. Pankartên wekî jin, jiyan, azadî, jin azad bin, dünya dê biguhere, cizîr û sûr. Cin, cihan, asadi. Jin ciyane, jin rumel temaye, sakine cansız, o özgecan, o arim nitan rumel temaye, jin nişane ciyaneye, biji heşte adare. Jinên femînîst di meşê de balê kişand li ser bûyerên Bakurê Kurdistanê û daxwaza rawestandina şerî kirin. Her wiha li Stenbolê ji ber qedexeya parêzgehê jinan di heştê Adarê roja jinên ketkariyên cîhanê ku xwestibûn li Kadıköy'ya Stenbolê pîroz bikin, rastî êrişa polîsan hatibûn. Zozan Yaşar, Dengê Amerika, Stenbol.